پشتی درباسبوونا بهترژ 4 سال و 6 مەهان دسەر داگیرکردنا ناوچەیە سەرێکانی و گرێسپیرە هێج پرۆسەیە گوهرینە دەمۆگرافیک لەوێ دەڤێرێ بەردەوامە. کۆردیناتۆرێ هەفبەندیە هەفدەستی لە باژارێ قامشلو ji tora medyayê Rûdawê behsawê proseyê kir. Orhan Kemal nîşan bihebûna hemerengiya pêkhateyan da ku berî cotmeha 2019yan li wî bajarî hebû 7,000 Kurd jî hebûn lê niha tenê pêncî temen mezin ji pîr û kalan mane. Operasyona Kaniya Aştiyê gozêdetirî 150,000 kesî ji serêkaniya û girê spî koçber û penaber bûn. Ji xwe serêkaniya û girê spî jî her wiha dihat naskirin ku gelek pêkhate lê hene Kurd, Ereb, Xristiyan, Ermenî, Suryanî, Türkmen lê hebûn. Niha piraniya van kesana derbiderin û dûrî mal û milkê xwe ne. Niha dihate texmînkirin ku rew hejmara Kurda li serêkaniyê derdora 45 ji sedî ji xelkê bajêr Kurd bûn. Lê derdora 7,000 kesî dihate nasîn ku hejmara Kurda. Niha derdora 5 kesî Kurd li serêkaniyê mane ew jî bi xwe kalûpîrin û kesnî bi temen mezin. Bi sedemayê rêşa Tirkiye û grûpên çekdar ku nehê cotmeha 2019yan hate encamdan bêhtir ji 150,000 nişteciyên resen ji wan navçeyan koçber û derbider bûn. Êdî vegera wan bihebûna vê rewşê gelekî zehmet e. Ku bajêr ket bin kontrola Tirkiye û hêzên opozisyona Sûriyeyê bû bi ser wê ve gelek kesa hewl da ku vegerin ser mal û milkê xwe lê ew kesana li rastî girtinê û li rastî işkenceyê dihatin kirin û ji du sebeba yek jî bi tuhmeta bêjin alîgiriya xelkê ji rêveberiya xwe ser û yek jî ji ber ku Kurdin. Heta kesê Erebî ku hewl dida jî ku vegerin dihate girtin bi tuhmeta alîgirê rêveberiya xwe ser ew hêzên Sûriya Demokratîk û ji ber vê dihate girtin û dihate işkencekirin. Niha pir zehmetî heye xelk nikarin vegerin ser mal û milkê xwe. Hûn ji ber tirsa xelkê ji girtinê û ji işkencekirinê û her wiha ji ber ku dever neewle dever şerê navxweyî tê dar dikevin navbera grûpên çekdar de em bêjin bombatên teqandin di wî bajarî teqîn rû didin. Raporteke hevbindiya hevdestî nîşanê bû yekê dide ku li gorî zanyariyên piştrastkirî û belgeyan di dema dawî de hikûmeta Tirkiye heftê û du malbatên Erebên hawirdekirî li bajarê serêkaniyê bicihkirine. Piraniya wan malbatên çekdarên Daişê û grûpên çekdarin. Wan grûpan û wan malbatên Erebên hawirdekirî destdanîne ser 5,605 mal û 1,200 dukan û firoşgehên welatiyên resen ên wî bajarê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.